Silav û rêz dem baş godervanên hêja bi bernameyeke hunername yadin em bihevrene vê heftê bernama me bawayekî taybet me îro me çêkir ji ber ku mêvanek me hunermendek niha li bajarê me li Amedê mêvanê me ye. Me xwest em wê jî li stûdya xwe bikin mêvan. Hunermend Xecê niha li stûdyoyê gel me ye. Weşana me ya zindî niha hem li ser Radyo Mezopotamya Mêrdînê û li Amedê Veng Radyo wekî hevpar em diweşînin vê bernamê. Ez hêvî dikim hûn hemû ji vê hevpeyvîna me û sohbeta me Sûdê werbigirin, kêf bigirin. Mamoste tu bi xêr hatî. Gelek spas naxeyada. Ez bawerim piranî rêya te dikeve Amedê. Bele, rast. Berî bernamê jî te behs kiribû. Te got bi gelemper wek navend ez tên vir û diçim. Bele. Têkiliya te û Amedê bi çi rengiye hema bi vê dest bernamê bikin? Yani wekû geleme hemî zane Amed ji bo me paytext e. Bi rastî jî dema ez tên bernaman wekî te gotî li vir ji min re dibe qonaqek ku ji bo ku ekîba min jî li Amedê ye. Derdora Amedê bername hebin ez tim li Amedê me. Amed jî ji bo min rastî jî wek hemeza dayîkekê ye. Yani ji bo axa pîroz û ji bo geleme hemî ez bawerim di we watê de ye. Amed ji bo min derekî cuda ye. Derekî pîroz e. Baş e ji bo me jî wisa ye. Ne ji ber ku em Amedî ne em wisa dibêjin. Em mamoste tu dikar bî hinekî xwe nêzî mîkrofonê bidî ji bo dengê te baştir be. Lêbelê tu li İzmîrê dijî. Bele. Eslê xwe Botî, Bele. Cizîrî, Cizîra Botanê. Çend salî hûn derbasî İzmîrê bûn? Ez gundê dora çayê biniya çayê cudî gundê Cizîrê heblerî me ez. Ez hêç li darê ez navenda Cizîrê hatime dinê. Niha jê re dibêjin Yafes navê wê ye bere Banêsî Nefîs e. Ez lûr hatime dinê. Hêç ji min xilas nebûyî me koçberî bajarê Tirkiye İzmîr Aydinê kiriye. Heya niha jî yani ez 46 salî me 46 salin em li İzmîrê ez û xwe li İzmîrê dijîm. Malbata min hîn jî li Aydin Quşadesiyê dijîm. Yani Koçberiya we wek daxwaz bûye wek mecbûriyet? Valla wek daxwaz yani birê min wan li İzmîrê li Manîsaya eskerî kirine. Hingê ew der xweşa man çûye, birêkî min çûye li wir xebitiye. Paş ve gotine yani vir xweş e. Malbatî biryar dane, malbatî çûne wir. Li wir dema tu mezin bûyî. Te berî bernamê te got ez piştî 6-7 saliya xwe hînê Bele. fêrî Kurdî bûm. Vê rewşê çawa bû? Dikarî ji me re bêjî? Yani diya min bavê min behs kir, diya min 2010 çû rehmetê. Ew ê behs dikir, rehmetê bavê. Ew ê behs dikir digo dema sıkı yönetimi sala heştî de ez du sê salê bûme. Hingê diya xwe re çûme hatime Cizîrê lê nayê bîra min. Digo tu wek bilbil bi Tirkî diştexiliye ji ber ku jina birê min nava malê de ya birê min e mezin. Tirkiye. Ew ê bi Tirkî bi me re axiviye û zêdetir ji ew bi me re eleqedar bûye. Ji ber wê heya nêzîkî mektebê jî yani Kurdiya min ne baş bû. Pişre ji piştî ku birê min ew ji mal cuda bûn çûn. Diya min û bavê min yani ez bi wan re rûbirûma Kurdiya min pêş kir biçe. Bûkê ji navê derket, zimanê dayîkê Rast e. derket pêş. Rast e. Baş e mamoste, dixwazî berî ku em sohbeta xwe kûr bikin, em stranek xwedarî bikin. Ji te em ê berdewam bikin. Daxwazî ku hebe em dikarin yan jî Hema em di dikîjan. repertuara we de çi amade be? Strana avî em bixwînin, ev jî strana mamoste rotin de bû min albûma xwe de jî xwendibû û wekî din min tenê jî sazê xwendibû. Em we ji were ji gotarê xwe re pêşkêş kirin. Belê, fermo.
nizani ez girti evina temel ez sesire evina temel tu vişe qed nizani tu vi derdi qed nizani Yekimiz gidek nedam Yeki haber işte nedam Mam leheviyat mam Levenda deta Ne bilim Di canina Mam leheviyat mam Levenda ساعت خوش دنگه ته دلته ساخته ماموسته ماموسته ناسینا ته موزیکی و دور هیلین موزیسیانان چه دست بکر دجیانا ته ده؟ بله بله هر چه دست بکر زالوکاتیا خو من سترام گوتنه حز دکر yani edbem tesira diyamını baba mijil serhabuş ku yani diyamı bedenge xwe gaval gund jiyayê gelek hatiye hez kirin gelek hatiye guhdar kirin deyit berê li dawetan bi devkê yek wek vokal dihate gotin yani digota di jiyek ve digeran diyamı jî bedenge xwe gund de yani gelek dawetan de şayan de bêyî wê çene bûye ez dibim ji wê min sûd girtiye tesîr girtiye dibe ku rihê we gihîşte be min ji bo wê min jî zarokatiye de di nava malê de tebî hingê teyit ez li Aydîn mezin bûm ortaklar Aydîn li Wirzê de ewa me tune bû me Kurdî bi şertî guhdar dikir hingê jî bi teyî bi dengê Komeberxwedan şivan dergeç mamoste denge wan em mezin bûn lê sebehre min bi radyoyên Tirkî stranên Tirkî guhdar dikir dema li Aydînê bûm karên nav baxçewan mesela bambo, zeytûn tiştên wisa hebûn dema ez zarokek diya xwe wan re diçûm cenanî piştî rojê sebtûlê de ez bi wan re diçûm Mervalên nav hevalan de jî stran digot gelek keyfa wan jî dihat îca rojekî daweta hevalik ya min çêbû haya min jê tune bû komekî jî navenda çanda Mezopotameş İzmîrê hatibû ewa jî navê min dabû komek û tu bin hevalik nav me de ye em dixwazin stranê bêje ez nav govende de bûm bi navê min amadekim ez derketim hingê min stranek mamoste şivan gotibû navê stranê nihanê bîra min pişre tekiliya min bi we komere çêbû koma zozan bû navê we ewa jî dengê min eciban
گوتن ام تخوازی توال مره ناب خباته ده خباته موزیک ده تایی نابر مالبات عمل آدینه بو ل نابر چانم مزبطه من İzmir'e bu من و دمج گلک شرب دیا خوان رکر دیا من ندخواست گو تناسل خود چوا لباجاره کتن بی مبجی ل براکمی الحبسه دبو زندان دبو اوجی دعوا سیاسی زندان درازا به پشگیری اوی پشگیری دامن دو مادام دخوازه وی مالباتی ikna kir. اوی مالبات ikna kir از به رنگی نوتو ششا سال 1996 از شوم نوانا چانا مزوپوتامیا دست خبات موزیک کر مگلک کمانده چی گرد به bir şekilde dest بکر Edver de destpêkate wekî tesadüf çê nebiye te Na. bixwe got tabii û ew dayika ku agir berî dilê te da xwaz bi tevîne nikar bû bendîne rast ew jî nikare ber bise te wek kom birêya komekê te neçemen nas kir bele piştre li nav neçeme de hinek hewldanên we yên kom û berhevkirina komekê çêbû bele lê çima bi ser neket çima kom çênebû belav bû yani ya rastî hunermendên me eko bi müzîkê eko bi hunerê alaqedar dibin rastî jî piştgiriyek xurt ji bo wan naye dayin yani navenda çamna Mezopotamya jî bi keda me li ser biya disekinî çünkü Aliye Aboriye de ji derekê alîkarî ne dihat standin yani davet bûn konser bûn bername bûn tiştên wisa me sazî li ser linga digirt li heya demekê jî dibe mirov di jiyana de hewceyê her tiştî ye tenê hatinçûnê û xebata wir ji bo jiyana kesekî îdame bike tere nedikir gelek kesan hem ji bo wê hem jî ji bo ku teyit salên notî ji beriya 2000 rastî jî yani hêzek quwetek ez çawa bêjim wek dibêniya mûrîdçe tiştek wek mûrîdî yani hezkirinek rastî jî ji dil hebû ji bo saziyan ji bo xebata navçan de Navên mûrîdî em Yani- bêjim yani ne zanê ez ki hezkirinek ji dil û can. bele rast e yani hezkirinek ji dil û can di nava xebatê xebatkaran de hebû piştî 2000 ewek çêbû yani mirov nizanim ji ew ê dûr ketin ez bêjim berjewendiyên şexsî jî dibe ku em hemî ji nav saziyê dûr xistibin yani ez tam nikarim bêjim tam binim îfade binim ziman lê nakokiyên nava Yani niha tu pêvajoya hunermend huner û xebatên hunerî tu berî 2000 û piştî 2000 wekî du dem jê diqetînî. belê rast Nemsa wek du beş yani du wek beş berî 2000 ew hest û raman û pêdivî û hewcedariya berî 2000 rast divir de ez ê pirsekî taybet bikim wekî gel û rewşa gel di navbera berî 2000 û piştî 2000 de ji aliyê pêdivî û daxwaza azadiyê tiştek guher yer gorte ya gor min guherî ez dibêjim bi çi rengî yani haz mesela ez dikarim em bêjin Demokras. em bêjin nasnama wî gelî zimanê wî gelî Evet. wekî şîrê dayîkê jê re helal e Evet. berî 2000 û piştî 2000 bi awayeke fermî ev gel gihîştiye wê mafê xwe na ez bim negîştî em bêjin çanda wî gelî ew jî wekî şîrê dayîkê helal berî 2000 û piştî 2000 gihîştiye wî mafê xwe na dibin garantiyê de ye na na zarokên me niha gund û war berê bajar bû me normal didî niha li gunda jî zarok bi tirkî diaxivin bele dev ji gihîştina mafber de bêtir di xetereyê de ye newsa bele rast wê demê çima di nav hunermendan de berjewendiyên takekesî derketin berî 2000 çawa bû piştî 2000 çi qewî yani ez bêjim ez tam destê xwe bidim birîne lê dibe ku ez tam nekaribim bînim li ziman. gor xwe ji Yani, hunermendê wî gelî ez
yani min dema notu şeş haya du hazaran birastî jî vekî jî gotî ji dil û can yani hezkirineke ji dil û can xebateke ji dil û can hebû lê pêşwaziya gel jî bi vî rengî bû. Yani gel jî li me xwedî derdiket yani mesela me şev çedikirin yan jî me dawet bername çedikirin wek serhildanê çedibû bernameyên me. Birastî jî nizanim yani aliyê ekonomiye de aliyê yani piştî 2000'an gelek tişt hat guhertin. Aliyê çawa bêjim Tekiliyên Tekiliyên medyayê medyayê, û pêşketina peşketin teknolojiyê dibe ku yani mirov mesela ez li neçeme de bûm ez aliyê İzmîrê yani ji Egê bi dengê xwe bi eva xwe dihatan naskirin. Yani li wir gelek bernaman lê mesela kom bûye kom bi hevre diçûna bernaman dibe ku min komê nedikare ez xwe îfade bikim. Ji ber ku ne bi deng û ne bi rengê xwe bû kom bû lê kom jî heya demekî dikarî xebatên xwe bi rê bibe. Ji bo ku evên tekiliyên şexsî yani min û te li hev nedikir me kom belav dikir yani ev jî ji bo kemasiyên di nava me de nava mirovan de Wê demek ji xwe ku em behsa şexs bikin û şexsiyetê bikin ne mimkûn em behsa hunerê jî bikin. bele rast e. Ku peyva rast a hunermend divê çemekî ku di herike wek lehî Bele berova jî wî çemî soberî bike avjenî bike. bele Golgorî çem bi herike biçe ka hunera wî rast ji ku derxist. rast Ev jî rastiyê me ne, ev jî Bele. pirsgirêkê me ne Rast. bi rastî. Em ê hîn bêtir sohbeta xwe kûrtir bikin lê belê em stranek din jî guhdarî bikin. Ji bo yên ku radyoya xwe jî nû vekirine ez dubare bikim niha li stûdyoya me veng radyo hunermend Xercê û hevalê xwe sazbend em te jî naz bikin. Argeş niha li stûdyoya me gel me ne niha wê straneke nû diyariyê me û we hemiyan bikin guhdarî xweş em bêjin ji bara fermû mamose.
Spas. مامۆستا دەنگێتە بدێتە شار پرس هەیە نا مامۆستا بەێ دەب مامۆستا جوان حەجۆرە دوێت کردبوو نەبشە Yani ne düet bu? Rojeki bernameyeki min li Swêdê hebû. Bernamekiya Dalkurd Sporê alwir tîma futbolê. Ez çûbûm bername wan hingê serokê Dalkurd Sporê Muhtar Ramazan kızı. Behsa hunermendan kir yani derdora me nêzîkî me got mamoste Ciwan Hacı ji li vere. Ez o hevalê xwe bûn hevalê min jî got ez gelek heyranê Ciwan Hacı me ez yani hunermendê zarokatiya min e ji bo min jî rastî pir biqedre em bi dengê wî mezin bûn. Me jî got eger nêzik be em dixwazin herin bibînim ger ku derfetê wî jî hebe. Derfet çêbû em çûn mala wî ew jî mutfaxa ji me re yani em rastî jî gelek kêfxweşî pêşwazî kir. Got ez ji were xwarinekê çekim. Ew jî me re xwarin çekir. Me jî stranên wî erê me jî stranên wî xwest got ew jî yani ji bo ku nexwest bawer kim vîdeo vekişandin. Ew jî kim bi min re got lê tevît ne duet bû. Lê ez gelek bextewarim û gelek kêfxweş im ku min wextek wisa bi mamosteyek hejara derbas kir. ev çîrok û ew niha tu behs dikî ew hestê wî hîsa wî niha ser wî te jî xuya kir me berî niha me behsa berî not û piştî notan kir ev kes di berî notan de wekî berî notî de bûn berî 2000 bûn wek sembolek yani ji ber wî hema mirov nêzî wan kesan rûnê jî ew jî carna wek rûmetek ji mirov re mamoste em zû zû hunermendê xwe naqefêlin gelê me her tim li strana guhdarî dikin lê bi rêya van bername bi vî rengî em dixwazin ku gel guhdarvan rasterast fikra hunermendan derbarê civakê pêşerojê û pirsgirêkê ku civak tê re derbas dibe ew hunermend ji kîjan pacê pencereyê lê dinihêre û çareseriya ku li cem xwe dibîne tiştekî çawa ye ji ber wî ez vê pirsê ez pir dixwazim ku bê pirsîn û li ser bê nîqaşkirin jî huner û hunermendî yani her du têgeh bi gel re di kîjan aliyî de dikeve têkiliyê li gorî te Yani niha em pevajeyek wisa ne ek stranekî bixwîne û çawa bêjim li ser medya civakî parve bike bi wê dibên ya popüler kültür. Bi rastî jî dema me de vê rojê ev gelek pêşketiye. Yani têkiliya gel û huner li gorî min divê ne tene gel ne tene hunermend ê ku bi çand û hunera xwe mezin dibe bi her awayî bi xwe çanda xwe bi hunera xwe û zimanê xwe xwedî derkeve. Aliyê hunerî û hunermend û gel de jî dibe ez dibêjim di navbera wan de dibe ewek xurt hebe têkiliyek xurt hebe yani hunermend ne ji gel qutbe gel jî hunermendê xwe xwedî derkeve yani ev jî bê xweza û civakê bê çîrokên civakê û bûyerên ku xwezayê de diqewimin kesek dikare ji ber xwe tiştek biafirîne çawa yani kesek mirovek dikare ji ber xwe ve berhemek çêbike biafirîne üretim yani nav gel de nana em bêjin bê gel bê xwezayê dikare ji ber xwe ve tiştek çêbike tu ji kî distînî berhema xwe yani ez vê jî bêjim ez aliyê stran çêkirin û beste de yani ne gelek pêşketime lê ceribandinên min hene ez yani gotinê nivîsandinê de ne başim lê gotinek hebe ez li ser müzikê xebat dikim mesela li albûma min ya duyemîn de gotinê Melaya Cizîrî şoxuşengê helbest Melaya Cizîrî bû müzik jî aîdê min bû
Ceribandina min wisa hene ama teyit aliye nivîsandina gotin de ez ne gelek başım. Lê bêyî gel bêyî hestên di nav nav de dijîn bûyerên diqewimin ew li ser hunermend tesîr dike. Li her zimanî de, li her welatî de jî ev wisa yani tu serê xwe tenê li malê rûnî tu nikarî. Yani bûyerek li te tesîr dike. Tu bi wê bûyerê dikarî tiştekê biafirînî. Ya min jî ez jî tabii ki wek her kesê ku dibim ya gotinê de ez ne başim lê müzik de êşên me yani xwendinê de jî ez bawerim ew digihe gel. Stran gotinê de jî ew hest digihên gel. Yani stran ez dibijêrim Hil dibijêrî. hil dibijêrim wan stranan de beriya her tiştî dibe bigihe dilê min ku ez bikarim bixwînim. û stran çekirine de jî dîsa wisa ye. Yani ew hes dema digihe min ez bi we bariyê deme ku digihe dilê gel jî. Yani ji êş û kederên me ji keyf û şahiyên me em sû digirin. Ez ê baweriyê deme. Yani bawerim her hunermend jî bi vê şeklî afirandine dikin. Belê yani gelek kes dîsanê behsa berî 2000 bikin ji ber ku ew dem bi giranî ajitasyon hebû Belê. û ev pêdivî bû divê Belê. wisa bibûye. Belê. Çawa ku di navçanda Tirkî de jî arabesk hebû. Ew hinek girêdayî rewşa civakê ya wê demê bû. Xizanî, feqîrî, belengazî li ser civaka em bêjin Tirkan bindestiyê gelê ku bindestî dikişînin ji ê Tirkan em bêjin. Em rêveberiya wan jê diqetînin. Wan jî di navbera wan de jî wekî çareseriyek ji xwe re arabesk hilbijartibû. Feqîrî û xizaniya xwe êş û kulê xwe bi wî awayî xwe em bêjin deşarj dikirin, bala dikirin. Wê demê bi pirsgirêkên aborî re pirsgirêka hebûnê îja di nav Kurdan de hebû. Yani Kurd digwaz heme lê derdor digot û tuneyî. Ev di felsefeyê de ew ontolojî heye, ew felsefeya hebûnê. Kurdan nêzîkî 40 sal ji gelên derdora xwe re digotin li me binêrin ez heme vaz li birim yani ketbûn dû îspata bî tiştî. Ev li ser hunerê li ser hunermenda jî tesîra xwe dikir. Lê niha pirsên me hene ez ewil pirsa xwe bikim pişta pirsên ku hene ez ê bêjim. Lê niha em êdî ji xeynî vê ajitasyonê çunkî Kurd jî êdî gihîştin qonaxekê ji alî fikr û ferasetê, bîr û baweriyê, ji alî huner û estetîkê ve jî Kurd êdî di cîhanê de tên nas kirin. Ji dansa Kurdan heta folklorê, ji muzîkê heta şano û sînemayê. Her çi qas li derdor bixwaze biçikîne û bifetsîne jî bi alî sazî û gel ve gihîştine qonaxekê. A ku hunermend niha piştî vê noxteyê bikin, bila ji kêf û xweşiyê re jî bikin, lê divê tiştek ji vî gelî re bêjin. Ji bo sibê tiştek bêjin. Bira dilê wan xweş jî bikin, xemgîn jî bikin, lê tiştek bêjin wek tava rojê ronî bike. Di wî alî de tu çi difikirî mamoste? Hunermendên ku niha ser xebatên xwe dikin, ez fenomenan nabêjim. Ez biyal her dorhêlê civatê dibêjim ên dixeyîdin jî nexema min e. Ez fenomenan nakim nav hunermendan. Li gorî te kesên ku niha ji alî gel ve tên şopandin ew tiştek çawa dibêjin ji gel re. û tu xwe çawa dibînî, tu çi dibêjî ji gel re? Ya Bêje ez. rastî jî pirsek me gotibe pirse zehmet ji me nekin. Ne zehmet de, me tegirtiye em bernadim. Ya rastî xeyala min ew e ku piştî ez çawa dibêjim. Mesela niha em bi dengê Ayşeşan, dengê Mehmet Arif Cizîrî, dengê Şakiro, bi dengê gelek hunermendên bi qedr û bilind em mezin bûn. Ew çûn ser dilovaniyê xwe lê hîn jî deng û awaza wan li cîhanê dijî, li dinyayê dijî. Xweste ku daxwaza min jî ew e ku ez bi afirandinên xwe, bi hunera xwe
di nava gel de ne tane yani dibe na popüler yani jî fenomen tabii. Ne vak fenomeni bi rastî jî zaten niha jî xuya dike insana fenomen be dibên ya wek balonekî hewa ve dema demek duvarı demek duvarı paşre dema diteqe diçe yani wan da dibe yani gerek hünermend di nava gel de ciyekî wisa bi qedir beku bikare be heya piştî mir jî di nava gel de bijî yani hünereke bi vî rengî xebateke bi vî rengî bike ne tenê ji bo popülarîtê yani jî ji bo ku ji bo stranek du stran bibe popüler û wan da bibe herê ji bo vê jî êşên gelê xwe yani tişta nav gel de tê jiyandin wê bikaribe bigihîne nifşên gel jî nifşên nû jî yani ne tenê dema xwe de bijî yani bele yani xebatê ku dike bila ne girêdayî hebûna wî ya fîzîkî be bele ew hebet tu nebejî ew xebat li bir bimî bele ew mînaka te ya balonê xweş bû ku bi teqe diçe li dû xwe tiştek nahêle min xabûn ama niha bi rastî jî gelê me jî di wî alî de ê ku min got ya wek top yan ji balon diwarim min ji wan pitir guhdar dikin nizanim xeterekê wisa jî heye ev jî rexneyek li we ye bele ji ber ku fikra we nabihîzin belkî an jî têr nagîje ciyê xwe rast dema kemasiya me rast dema ku ez û tu li ser dikekî bin û bêhtir temaşevan û guhdarvan li te binêrin min nenêrin divê ez vegerim ji xwe re bêjim kêmasî ku dere min de rast çima dengê min nabihîz rast bila viya jî bifikirin em tev bifikirin pirs hene di pirsek de behsa Amedê û hatina te ya Amedê plansaziya te ya pêş kirine di destpêka bernamê de ji xwe mamoste Amed çiqa ji bo wê giring e behs kir û divên tê bêyî Amedê di rojên pêşta xebatên te derbarê Amedê de çawa hene konser planên te hene tune dawiya bernamê de plansaziyê te pêşerojê em ê berî ku bigirin vê ji te pirsin di navbera hunermendê Kurd de tekî ji xwe re wek em bêjin motivasyon wek hêz tekî dî xwe nêzîkî hîstikî herî zêde ji kîjan hez dikî ev pirse ye me behsa ji wan heco kirin kulama wî kulamek wî piştî ber dixwazî berî wî em kulamek stranek godarî bikin pişt re ser vê ya ji wan heco tamam Godarvanê nêja niha xercê ji me re strana kulama ji wan heco kîja kulam welatperestî welatperestî ferm kereke Aya bilindi welatperestî Aya bilindi welatperestî çekin kesana jarümestî çekin kesana jarümestî zanav jirim bin destê dijmin çiqas dijwane ev reng bin destî ev reng bin destî zanav jirim bin destê dijmin çiqas dijwane ev reng bin destî ev reng bin destî
babijin farisisti Cenk azadi nabera westi nabera westi Jixwe babijin farisisti Cenk azadi nabera westi nabera westi Konak bu konak biçi seçiya Konak bu konak biçi seçiya Velat hatta kengi Gulo perçevi Velat hatta kengi Gulo perçevi Em terdin arda Ajaru şikesti Besemet rise Kirgi ha hesti Kirgi ha hesti Em terdin arda Ajaru şikesti Besemet rise Kirgi ha hesti Kirgi ha hesti صحت خوش Spas. دنگت تساقل ماموستا Sahte. پیامین مهنه زنکی پیامون بخینم گلی عمده اشتا حزدک Gel amade her hemen. سلاو ریز اجوه و میوانه وره سلاوین خادشینم از سترانه که جالبما خجه دخوازم خجه جالبما خود سترانان گو بلاشتره دیاری به وشان خوش از دینار پرسامن دناو هنرمندین کرده بایک هیه و وان دشبی نستران بیجه ترکان ین موزیکا پوپ خجه وی خواه بپارزه یا نه پرسک بوها هیه خوازی برسه بدی هم پرسا دنجی از بیشم Yani hayaj destemin be az jipopê hez nakim û ne her zaman jî که هنرمند خانه پاراست جو خواهد دادگر هونن دادگه هونن هونه بنرخینن هونه شیروه بکن و چه حق بکه هونه بدنه دینار سپاس دکنش بو به پرساته روشباش از آمد حسین موزیکا کردی افقاز بنگهین و خورته لی هنرمندین ما هر دم خواه کم دبینن اجبر و یکی 10 سالن جی نکارن تشتین بواته و کردواری آوا بکن براستی از نویلمون به پرسه بکن حسین البجیشتره کپیتالیزم و فکر تنه جخوره زیده پیشورچو لو مایدی کم آوان نابن گلو اوروش ویب کدا بچه اشتت پرسه ویب کدا بچه اشتتنه نه اف پرس از باورم توش خواجید پرسی حسین به پرساته واته دار ام بلکی بو 40 دقیقه ام سر به یکی شغل ام نقاشین خورده که اما هم جی پرسا حسین بگرن و بچن اف روشا موزیکا کردی و موزیسین سترانبیجن کرد تو جی ختماندنک دبینی یا نه؟ بله yani heye ez jî dibînim yani mesela ez ser xwe bêjim müzik bi rastî jî tiştekî tûnû ba firînî yan jî xebatekî albûmekî tûnû çekî ne hêsane ne wek bere hûn jî zanin li welatê me de niha aliyê aboriyê de Qeyraneke gelek xeter e yani mesela ez niha albûmekê yan jî xebatekî çekim qeydên wê stûdyo lêxistinin amûran yani ne tiştek hêsane ji bo wê jî mesela aliyê aboriyê de hewceya em yan ji dewlemendên xwe
alîkarê piştgirî bigirin yan jî bi rastî jî mesela konser çêdibin xwezî min bikariye konserên xwe hemî ji bo gel bêpere û bê ew bida lê ama em jî bi vî şeklî jiyana xwe didomînin. Yani tekiliyekî wisa ez bêjim konserekî mesela Tirkan çedibe yan jî hunermendekî Tirk çedibe ew jî balam gelek dikişîne li Amedê çedibe. Mesela gelin me yan jî xortên Amedê ji konserên me pitir diçin konserên van hunermendên Tirk. Stranbêjên Tirk. Yani stranbêjên Tirk belê ji bo wê jî yani bi rastî jî ez aliyê xwe de bêjim xetmandinek aliyê aboriyê de bi rastî jî tengasiyek heye. Ji bo ku em tişta dilê xwe de nikarin. Mesela ez niha stranekî îro çekim, ez dikarim ew jî bêjim tenê 30 milyar ji bo stranekî. Hewceyê ku ez stranekî aliyê Sûdetê we de çekim û bi amûrên reng yan jî bi dengek xweş ez pêşwazî gelê xwe bikim. Tenê ji bo stranekî. Ew jî dibe ku mirov nikare tiştek dilê te de hebe jî tu gava xwe êdîta vê jî. Tu nikarî. Konser çedibin jî konserên me gerçi yê li aliyê Amedê yan jî derdorê çedibin dîsa baş e yani ne wekî stranbêjên Tirk tije ve jî dîsa baş xweş derbas dibe. Divê alî de alîkariyek û xwedî derketinek hem di nav gel de hem jî di nav êku dewlemendên Kurdin ji hunera Kurdî û hunermendên Kurdî re hewce. Ez vê ewek dibînim. Na dibir de xaleke mamoste godarvanên me jî dipirsin godarî dikin divê em vê yekê jî baş zanibin erê em tim nebêjin giyayê hewşa me teale erê em hunermendên xwe rexne bikin kêmasiyan bînin ziman lê em vegerin wekî gel jî hinekî li xwe binêrin niha te xaleke girîngo stranbêjekî Tirk tê bir ez dibînim qemçik yani rêz heta ser cadê tê li ber deriya disekinin ji bo wan bigirin endir gohdarvanên me ku van yeka tînin ziman û behsa kapîtalîzmê û geşedanên nû dikin rexne her çi xas di cîde be jî hinekî vê rewşa din jî divê were zelalkirin hayawan jî heye xecê heye xecê stran dibêje belê sîvê jî konsera xecê li bir heye ka em bibînin ew ji bo stranbêjên Tirkan ê ku heta ser cadeyan dibe ku erebekî li wan xewan pelçixîne jî xem nakin rêza xwe dirêj dikin bila bên hunermendê xwe jî xwedî derkevin bila xwedî derkevin pişta rexneyê xwe îja di cîde bikin divê em vê yekê jî ji hev biqetînin erê wek hunermend û em bêjin rewşenbîrên Kurdan heta ji me tê em hewl didin bipirsin bersivek bigirin lê ev bar hinekî li pişta gelê jî yani divê ew jî destê xwe bikin binî viya em ji hev biqetînin piştî me ji hev qetan êrî em bûnên hev rexne bikin mamoste em bawerim em êdî dî gihîştin dawiya bernameya xwe hîn pir tişt hene ku mirov biaxive lê wextê ku ji me re hatiye veqetandin niha ev qase peyam hene pir sene dîsa em pirseka min tune lê belê em xecê pir hez dikin rojbûna wê pîroz be rojbûna te em jî spas dikin îro rojbûna te rojbûna te pîroz be li hezkiriyên te û godarvanên te û malbata te rojîn gotiye rojîn paşnavê xwe nenivîsiye rojîn paşnavê te çi ye dibe ew min nas dike nas nake Tuğba gotiye îro rojbûna xecê ye tu ev kesan nas dikî yani rojîn paşnav tune ye rojinek ez nas dikim wek yani buya wek xwişkiya min hem li rûpela min dinere hem dibên ya fan heyrana yani fan rast e ji Mêrsînê ye Tuğba ji Mêrsînê ez nas dikim belê Tuğba û rojîn em jî silavên xwe ji were dişînin em jî rojbûna wê pîroz dikin
Peyamek hatiye ji me re bawerim navê kar e em karin reklam bikin nizanim Arjîn Döşeme nivîsiye silavê xwe ji were dişîne. Spas silav ji bo arşiv. Biborin min ew nivîsa jor min nedî min ya bin xwen em jî silavê xwe ji were dişînin. Guhdarvanên hêja pirsên min jî wekî ye ve gelekî zêde ne lê wextê me êdî diqede sibê konsera xecê li Amedê heye. Mamoste hema ciyê xwe û saeta xwe tu dikarbî ji vir bêjî. Bele sibê êvarê saet 8 nîvan li salona Sezayê Karakoçiya Şaredariya bajara mezin. Konsera min li wir heye. Ez bendê hemî guhdarên xwayên ezîz yên li Amed û derdorê me. Ka wekî te gotî gelo rêza guhdaran çi qas çimesibe. Em li Amedê jî ew bibînin. Herhalde em li vir dikevin şêr û godarvan jî godarî dikin. Sibê saet çenda bû mamoste? Saet 8 nîvan li Sezayê Karakoçiya. Saet 8:30 êvarê li Sezayê Karakoçê konsera xecê heye. Em tev bi hev re biçin û tevlî bibin. Hem ji bo xecê hem jî ji bo xwe. Ji ber ku xecê jî ji bo me li vir e. Argêş tu jî bi sersera serçevara hatî. Mamoste dîsa sersera serçevara hatin. Ez ê xatirê xwe bixwazim lê mamoste bi stranekê tê bernameyê bigirî. Min vekir tu bigire. Godarvanên hêja niha ez ê xatirê xwe ji we bixwazim hûn û argêş û xecê hûn ê bi hev re bimînin argêş wê bi tembûra xwe. Tê kîja stran ya dawî ji me re bêjî? Di stranên sê stranên giran got. Belkî dilê wan êşand em yekê jî Kêfa wan bînin. kêfa wan bînin. Kêfa Em wan xezalê bînin. bêjin. Baş e. Godarvanên hêja vê heftê jî em gihîştin dawiya bernameya hunernameyê. Ez ê ji haberê derkevim hûn mamoste hev re dimînin. Heta demek pêş bernameya me bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş. Ez jî gelek spas dikim ji bo ku ez kirim mêvanê radyoya xwe, Radyo Venk û ji bo hemû guhdarên me yên hêja ku niha li ber ekranê û ber radyoyê guhdariya me dikin û hemî Amedê. Silav û hezkirinên min ji bo we tevam. Xezalê jî. Sen